جیان li bajarê Kayserî li Tirkiyê hêdî vedgere wekû berê piştî teqîna roja şembiyê ya ku 14 kes hatin kuştin û 56 kes birîndar bûn. Jimareka mezin ya rûnijvanan li cihê teqînê kom bûn û xema xwe nîşandan bi hildana ala Tirkiyê. Tirimbêleka bombekirî bi baseka ku leşkerên Tirk têda bûn teqî, ew bas ji kempeka leşkerî dihat û tê bawerkirin ku encama êrişê ew leşker bûn. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêje ku ev êrîş ji aliyê cudaxwazan pêk hatiye. Wezîrê Navxweyê Tirkiye Sileyman Soylu got ku 7 kes hatine girtin û 5 ji wan bi PKK ve girêdayne. Teqîna roja şembiyê tê hefteyekê piştî du teqînên stadyuma futbolê li Stenbolê ya ku di encamê de zêdî 40 kes hatin kuştin û zêdî 100 birîndar bûn. Êrîş ji aliyê grûpeka girêdayê bi PKK ve hate kirin. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.